هۆگر berber nivîsî, qadek malwêraniya nivîskar, rewşenbir û hunermendên Kurd. Dema mirov li rewşa nivîskar, rewşenbir û hunermendên Kurd dinêre, yek ji mijarên herî berbiçav û dilêş, nebûna qadeke civakiya serbixwe û piralî ye. Ev kêmasî ne tenê encama zordestiya konjektûra siyasî û polîtikayên pergalên serdest e. Şer, pevçûn û rewşa parastina herdemiya ku bi salan e domiya, şopên kûr li ser hişmendiya hunermend, nivîskar û rewşenbirên Kurd hîştine û bandoreke neyînî li afirandina ramaniya vê qadê kiriye. Wêneyê îroyê vê qadê mixabin tije nakokî, helwestên teng û berjewendiyên kesane an jî tijî sazê lîste. Li şîna ku ev qad bibe neynika tevahiya civakê û hemû reng, deng û ramanên cihêreng ên neteweyî, di nava qalibekî hevpar de bihewîne. Hêdî hêdî veguheriyê meydana robûrobûn, tawanbarkirin, ji hev dûrxistin û xir û cira rojeva vala. Nivîskar, rewşenbir û hunermendên ku berê li ser navê gel diaxivin, niha pir caran li ser hev û din diaxivin. Hev tawanbar dikin û gav bi gav ji rastiya civakê dûr dikevin. Girêdana bi dîrokê re. Yek ji pirsgirêkên kûr ên vê qadê tê kiliya qels û girêdana kêma bi dîrokê re ye. Bêguman, dîrok bingeheke girîng e û divê bi awayekî zanistî were zanîn û nirxandin. Lêbelê, dema ku dîrok ji amûreyekî avakirina pêşerojê vediguhere qada hesabên bêdawî û lêpirsînên kesane, berhemên rewşenbiran jî dikeve nav şêlûbûn û bêberhemdariyê. Mînakên vê dawiyê ku wekî hunermendekî li ser navê hunerê xweda der, ji helwesta ku mistina nav bîra ku jê av vexwariye dûr neket. Rewşa şolîya qada medya civakî çandî bi zelalî nîşan dide. Li vir mijara sereke ne tenê kesek e, pirsgirêk, sînorê helwest û hewldanan e ku gelo dêt pêşerojê de çi bandorê li avakirina jiyana siyasî, çandî û civakî bike. Em hîn jî li ser rûdanên salên 1907 û 1908yan nîqaş dikin. Bêka kîjan alî çi gotiye û kîjan helwest girtiye dest û bi van hesabên kevne şop îro xwe li hev re dikişînin. Ev rewşqada nivîskarî û rewşenbiriyê vediguherîna mekanîzmaya paqijkirina kêmasiyên kesane û darizandinên li gorî girêdanan, ne li gorî raman û kiryarên rast. Di encamê de li şîna ku bibe navendeke afirandina ramanên nû û çareseriyên konjektûrel, ev qad dibe amûra ji hev dûrketin, parçekirin û wendakirina hêzê. Mirov ne li gorî raman an kiryarên xwe, daxwazên civakî, lê li gorî girêdanên birdozî tên darizandin. Di heman demê de tawanbariyên mîna, qorûciyê qada medyayê, ajanê çandî, xaînê siyasî û gelek têgehên din li vir bihêsanîn li pey hev tên rêzkirin. Narsîzm û bandora medya civakî, aliyekî din ê vê pirsgirêkê alîgirî qad diyarkirin ya nivîskar, rewşenbîr û hunermendan e, ku bi rêya medya civakî re hîn bêtir xwenîşan daye. Her derdorekî lehengên xwe yên dîtbarî afirandiye û komên medya civakî li dora pîroziyên xwe civandine. Di encama vê de çanda rexneyên çêker û berpirsyar berê xwe daye çanda pesendayîn, çepiklêdan, pejirandina derdor û emojeyan. Her kom an derdor bi her parvekinê re zêtir li dû pesendkirina şopînerên xwe ye, ne li pey lêgerina rastiya civakî. Medya civakî veguheriya amûreke êrişî. Rêbazên cihêkariyê di nav şopîneran de popûler dikin û tîkiliya rastîna bi jiyana ger re qut dibe. Ev jî dibe sedema serûbinbûn û biyanîbûna hunermend, nivîskar û rewşenbiran ku di encamê de li şûna xizmeta ji bo civaka xwe, xizmetê ji neyan re dikin.
Kesê ku çepikan lê didin û emojiyan dişînin jî qet napirsin ka ev nivîs an parvekirin rast e an çewt e. Ew tenê li gorî nasnameya parvekar biryarê didin û dibin amûrê pesindayîn an jî tawanbarkirinê. Bihêza ziman ber bi amûra pişaftinê ve. Yek ji pirsgirêkên herî berpiçav ku îro rû dide, mijara nêzîkatiya beramberî ziman e. Zimanê Kurdî tevê polîtikayên sed salan ên înkar û pişaftinê bi saya berxwedaneke mezin nasnameya xwe parastiye. Lêbelê di salên dawî de ev ziman ji rola xwe ya hêza yekgirtinê hatiye dûrxistin û bûye amûreke piçûxistinê. Bêguman hewldana ji bo axaftin an fêrbûna zimanê Kurdî pir hêja û pêwîst e. Lê bi karayîna ziman wekî amûreke êrişî bo piçûxistina kesên ku ji ber sedemên dîrokî, koçberî an nebûna perwerdeyê ji zimanê dayîkê dûr ketine, dibe pirsgirêkeke metirsîdar. Hin derdor ku dixwazin zirara asîmîlasyonê rast bikin, gelek caran şêweyên nû yên vê zerarê diafirînin. Di vir de nakokiyeke balkêş heye. Piraniya wan kesên ku rexneyên herî tund li ser neaxaftina bi Kurdî dikin. Li dijî serdestiya zimanê Tirkî, Erebî an Farsî bi heman tundiyê dernakevin. Ev nêzîkatî kesê ku zanîna wana zimanî sînordar e hîn bêhtir ji têkoşîna rastîn a ziman dûr dixe. Ew derdorên ku qada ziman ji xwe re kirine kozik, bi ser de bi zimanê serdestan êrişê kêmasiyên Kurdî axêvan dikin û bi vî rengî zerarê didin doza ziman. Ji bo ku têkoşîna zimanî bibe têkoşîneke rastîn, divê armanc ne tawanbarkirina kesan, lê afirandina şert û mercên ku ziman pêş bikeve ve. Ziman dema ku dibe qada vekiriya fêrbûnê, yekgirtinê û hevgirtinê hêz digire. Dema ku dibe amûra şermezarkirinê an hevpiçûxistinê lawaz dibe. Valahiya di navbera nivîskar, rewşenbir û hunermend û gel de. Di encama van hemû faktoran de, valahiya di navbera qada dîtbarî û civaka Kurd de her ku diçe firehtir dibe. Dema ku fikarên serekeyên gel, aborî, betalî, koçberî û parastina xwebûn û hebûnê bin, asîbûna nivîskar, hunermend û rewşenbiran di nava nîqaşên navxweyî û polemîkên kesane de bihêvîtiyeke mezin diafirîne û dimîne. Ev yek baweriya gel a li hemberî pêşengên zimanî, çandî û hunerî di qada gelemperî de bawekî berbiçav kêm dike. Civaka Kurd îro di nava parçebûneke pir alozde ye. Tecrübeyên Kurdên li diasporayê Rojhilat, Rojava, Başûr an jî Bakur ji hev cuda ne û pêşîniyên wan ne yekin. Her parçe li gorî alfabe û bandora welatê serdest reng digire. Tevê vê yekî li şûna hewldana fêmkirina van cudahiyan meyla hev nefhemkirinê serdest dibe. Li ser asta zimanzaniyê nîqaşên mîna soranî, kurmancî, kelhorî an zazakî ji dewlemendkirina ziman wedetir ve diguherin amûrên dubendiyê û tiliyên tawanbariyê dirêj hev dikin. Her çiqas di qada zimanî de hîn jî meyla ku mirov di nav yek helwestiyê de zimanekî yekgirtî ava bikin heye. Lê hember vê dubendiya tund û heşk ku civakê ji hev dabeş dikin pak nabin. Nîqaşên li ser zarava alfabeyê an cihîbûnên herîmî gelek caran ji nîqaşên li ser pêşxistina ziman û çandê pêş dikevin. Ev jî dibe sedema lawazbûna baweriya li hember hev û dûrxistina perspektîveke hevpar. Lê gerek bêpirsîn jî ji bo nivîskar, rewşenbir û hunermendên Kurd çima zimanê serdestên wan an ji zimanê Tirkî, Erebî û Farsî ew qas girîng e. Ne bi zimanê li cîhanê ku serdest e, lê bi zimanê dagirkerê xwe nivîsandin, strandin û axaftin. Kesên di navberê de du zimanî
ji xwe re dikin hacet jî. Bila zanî bin ku meşruiyeta kesayetiyê ya li hember zimanê serdestan pêve ne tişteke. Birhan Sönmez û parlamenterê Kurd mînakên berbiçavin. Gelek pirsên din hene û bersivan dixwazin. Ev nexweşiya bêderman ku ji dîrokê ve heye, baweriya li hember hev a zimanê her ku diçe lawaz dike û her perçe li gor birdoziya pergala serdest pêşbiniya zimanî ava dike. Do dereng bû, îro ne dereng e, lê sibê dê pir dereng be. Di demên wiha krîtik de rola nivîskar, rewşenbir û hunermendan ne gurkirina nakokiyan e, rola wan pêşniyarkirina nêzîkatiyên nû, berfireh û avakar e. Pîwîst e pirsgirêka zimanî, çand û hunerî ji qada polemîkên rojaneyên medya civakî were derxistin û di çarçoveke dîrokî, siyasî û civakî de ji nû ve were teşekirin. Ger qada nivîskar, rewşenbir û hunermendan di nava xwe de asê bimîne û nikaribe bingeheke hevpara pêşerojê ava bike, dê di rûpelên dîrokê de bê bandor bimîne. Metirsiya rastîn ne tenê pêşveçûna çend kesan e, wendakirina zimanî û hêviya civakê bixwe ye. Dema vegerina nivîskar, rewşenbir û hunermendan e bo rola wana cewherî. Ev rol jî ronîkirina gavan, dagirtina valahiyan û avakirina pêşerojeke rûmetdar e ku hêjayê têkoşîna pêncî salên dawî ya gelê Kurd be. Ji ber vê yekê do dereng bû, îro ne dereng e, lê sibê dê pir dereng be.